Jinên Kurd li Amedê konferanseka du rojan de hatin bahev. Tevgera Jina Azad li ser dirûşma an azadî an jî azadî konferanseka berfireh li dar xist. Parlamenter û hevşaredarên jin ên HDP rêxistin û saziyên jinan beşdarê konferansê bûn. Em ê îro baxifin, em ê îro rêxistin bûn û rêxistinkirinê baxifin, em ê berxwedan û serfiraziyên jinan baxifin, em ê hevcedariyên pêdiviyên jinan baxifin û nebesiyan baxifin, em ê tekoşîna internasyonalîzma jinan baxifin. Bername bi kilamên Koma Muzîkê a jinên Sûrî dest pê kir. Paşê jî ji bo pêşengên jinan, pêşengên jinên Kurd sînevizyoneke hat nîşandan. Aktivîsta Tevgera Jina Azad Ayşe Gökhan xêrhatine konferansê kir û behsa rewşa jinên Kurd û cîhanê kir. Heke îro jin tê darizandin, ji bo ku jin iktidara serdestiya nîjaperest, olperest, mezhebperest û zayenperest ra şer dike em tên darizandin. Lê meşa me ti carna bi şoreşa me ra îxanet nekiriye. Wê got jinên ku bi berxwedana xwe azadiya xwe bi dest xistiye têgihiştina serdest amêranê dixwaze dîsa qeydêteke destûrlingê wê her wiha daxuya kirin jin niha di pêşbirka azadiyê de ye. Gökhan got sîstema hevserokatiya xeta sor a Tevgera Jina Kurd e lewma jî gelek êrîş bi ser jinên Kurdan tên. Piştî Gökhan, peyamên parlamenter û şaredarên Kurd ên girtî jî hat xwendin. Berdevka Meclîsa Jinên HDP Dîlandiraya Taşdemir jî beşdarê konferansê bû û behsa gotar û nîqaşên konferansê de kir. Rêxistinên feministên Tirkiye ya Avrupa û Başûrê Kurdistanê gelek em bêjin yê xebatên jinan ki pêşengiya vê tekoşînê dikin tev vê konferansê bûne. Elbette ki konferansê de hem em rewşa cîhanê dünyaya rojhata navîn Tirkiye û Kurdistanê de nirxînin. Di vê rewşê de rola jinan çi ye ser jinekêjan polîtika tên veşandenê jinê hember vî mücadelek tekoşîneke çawa derxin. Ya duyemînî jî rewşa jinan e, rewşa rêxistina jinan e. Em dibin em tespît dike dibin faşîzm xwe rêxistin kiriye. Zilam bi zihniyeta bavik salerê xwe rêxistin kiriye. Peki tamam jin jî bi rêxistin ama em dikarin vê rêxistinê çawa mezin bikin. Çawa bikîjin armancekî. Aktivîsta Tevgera Jina Azad Zeynep Örenjî ji bo dengê Amerîkayê behsa girîngiya konferansê kir û balê kişand ser rola jinan ji bo yekîtiya netewa Kurdistanê. Pêwîstiya me bi rêxistinê pêwîstiya me vînekî azad heye ji ber wî yekê şiara me herî girîng çi ye xwe rêvebirin çi ye yekîtiyê re çêdibe. Bi rastî tişta ku herî îro êriş faşîzm ser me de tê naxwaze em bivîn yek. Naxwaze em jin bên bahevdi. Em de cîhan de tên bahevdi li wê derê em bêjine astangan derdixîne. Ji ber ku ew dizanin ku em jin wê derê bibîn yek em ê rê û rêbasya azadiyê bibînin. Konferans roja yekşemê wê bi encamnameyek bi dawî bibe. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.